Zêdetir ser vê mijarê û paşxistina proseya xwendinê ji bo ev sala me birawestîn. Xatû Rohat Xelîl hevseroka Desteya Perwerdeyê li Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê di pawayekî rastewxû digel me de be. Xatû Rohat ev demeya baş taybet çawa bûwe ev biryare stand ev zehmetiyên tên pêşiya we taybetî jî di dema bê de û li dema dîsa destpêkirina proseya xwendinê we çawa xwendîne ku eger plana bî jî we hizir tê de kiribe. Şev baş em spasiya we dikin ku em kirin mêvanê xeleka xwe. Rast e civîna ku em bêjin desteya perwerdê û bi desteya tenduristiyê re li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku çêkirin. Ji xwe giştînameya ku îro derket ew bû paşxistina vekirina dibistana bû heta çarê meha deha. Ji xwe sedem ew bû jî ku kesên ku pê ketine yanî hejmar hinekî zêde bûye bi em bêjin bi mehê borî ve yanî. Ji ber vê yekê jî yanî ji bo ku em bêjin tenduristiya xwendekaran em bêhtir ha jê hebin ku di vê fetrê de em bêjin yanî bêhtir belav nebê ev bû sekinandina dibista vekirina dibistana bû. Lê ema dîsa em bêjin heziriyê me hene yanî em bêjin wek bedîlê me heyî jî. Yanî em di aliyê em bêjin em waneyên xwe di aliyê online de bidin. Heziriyê me hatine kirin ji bo her sê qunaxan, seretayî û navîn û amedayî li akademiyê me en hatên tescîlkirin. Godiriya înternetê de em jî qenatê de em bigihînin xwendekarê xwe. Hem jî vekirina dibistanê xwe yanî em berdewam di aliyê paqijkirina wana de di vê heftiyê de hemû hatin paqijkirin, hatin dermankirin. Sîstema ku me danîbû ji bo belavkirina xwendekaran di refa de yanî zêdî 15 xwendekara di refê de tune bê, zêdî yek xwendekarî di maseyê de tune bê jî hem em bêjin waneyê ku em bidin li ser naskirina vê nexweşiyê çawa xwe biparêzin jî ev jî hebû. Em bêjin wek kesekî erkdar bikin ji bo şopandina vê rewşê di dibistana de jî heye yanî haziriyê me jê hene lê em binerin heta ka piştî vê dîrokê bê rewş çawa dibê ji ber ku Pirsgirêk ew e yanî em nikarin texmîn bikin ka wê rewş zêdetir bibe an kêmtir bibe. Yanî em ê binerin li gor rewşê heta wî çaxî ku em dikaribin dibistanên xwe vekin yan jî em di dîsa riya online di berdewam bikin. Baş xwe di navçeyan de hene yanî li wan dibistanan dixwînin, li wan peymangeha dixwînin berdewamiyê bi xwendina xwe din yên ku ser bi hikûmetê ve ne. Baş e eger yên hikûmetê paş nexist û we li paş xistin wî demî pirsgirêk bi we ji aliyê xwendinê ve çênabe? Xwendekarên me li gel me ne yanî xwendekarên me li gel me ne yên yê di aliyê rejîmê de pir kêm in yanî di aliyê tenê em bêjin ew aliyê çarçoveya ewlehî de tenê li wê derê ne xwendekarên dewletê ema wekî dî dibistan bi piraniya wan li cem me ne wê ti pirsgirêk Yani 100% pirsgirêk li cem me çênabe eger hat û hikûmetê dema xwe da yanê serê mehê yan jî di meha nehê de xwendin û proseya xwendinê av sala dest pê kir. Li gor wan gotiye heta sêzdehê mehê ye. Lê ema yanî em ne di wê de bifikirin yanî heger rewş rewşa nexweşiyê çawa ye yanî heger ew vek yanî heger ew vekin jî got rewşa nexweşiyê ne baş bê dîsa em bêjin ya bêhtir giring ji me re ew tenduristiya xwendekarên me ye yanî rast e em em dixwazin di aliyê perwerdeyê de zerer negihê wana ema ewlehî em bê di aliyê tenduristiya xwendekara de ji me re bêhtir a giring ew e yanî. Nabe jiyan nabe jî xwendin bê rawestandin. Lê beramber jî de parastin gelek giring e. Ji bo ku hîn piştrast bin ji tenduristiya yanê qutabiyan, xwendekaran di nava qutabxaneyê de heta ku diçine malên xwe jî eger hat û heyva dehan de we dest proseya xwendinê kir yanê hat paşxistin. Wî demî çi bernameyek we heye bi taybetî jî hemahengiya we gel desteya tenduristiyê rêvebertiya xweser yanê pişkinînên heremekî yên eşwayî bikin ji bo ku piştrast bin. Heger ji bo ku em dibistanê xwe vekin yanî piştî wêna yanî wek ku me got heger rewş ku ew ne zêde baş bê me got riya onlineê de em ê waneyên xwe bidin. Hem em bêjin di aliyê şopandina yê di me rêbazik daniye ji bo ku bêhtir ew xwendekar tevlî bibin. Em bêjin di aliyê nirxandina wana de jî me sîstemek daniye ji bo ku em dikaribin va kesan binirxînin jî yanî. Lê ku em bêjin rewş baş bû dîsa ji xwe têkiliyê me bi her hefte bi desteya tenduristiyê re jî hene ji bo em bêjin Xatû Rohat, mebesta min ew e yanî planek nava planan de ku ew jî li ber çav girtiye bo nimûne rojane pişkinînên eşwayî jî bên kirin ji bo piştrastbûnê eger xwendin dest pê kir. Beriya em bêyne ser sîstema online. Yanî fehsê Belê hazirî hazirî hene hazirî hene hem ji aliyê. Wê heger eg hebin yanî ku dibistan venebin em me got wek sîstema nirxandinê wê hebin yanî dibe ku wek yanî em bêjin mehane carekê ji wan ar çêbibin yan jî em yanî xwendekara dîsa ew kombûna zêde wanan çênebê em nirxandinekê ji war çêkin yanî ema ku dibistan vebin dibistan vebin dîsa ji xwe ew em bêjin hemû îhtiyatatê xwe me standine. Nava axivnên xwe de zêde te tekezî li ser yanî xwendina bi rêka online kir. Nava Rojavayê Kurdistanê de yanî Rêka online dê ser bigire, taybetî jî hebûna amîrên zîrek nava malan de qutabiyan hebin yan jî enternet wî astî de ye ku hîn vê rêkê yanê bigirine ber. Kîja rêbaz bê ji xwe em bêjin di aliyê erîniya wê û nêniyan de heye. Ew xwe got xwendekar li dibistanê xwe bin wê çêtir be yanî. Yanî em bêjin pir şarezayên hene ku xwendekar di dibistanê xwe de digirin nikarin di riya onlaynê de bigirin. Lê ema ku ev nexweşî hebe û berdewam bê wî çaxî em neçar in ku di aliyê onlayn de em em bigirin. Pirsgirêkê elektrîkê wan jî hene yê înternetê jî hene. Lê em hewl didin dîsa ku em yanî hin mamoste dadixin li ser telîfonê xwe û di riya whatsappê re bigihînin xwendekarên xwe. Em dişopînin yanî em yanî em dixwazin ku bêhtir jî tevlî bibin. Li gor ku sala goyî borî ku mer çêbû yanî ew kêmasiyê ku hene em bêhtir sûdê jê bigirin. Ji bilî sîstema online çi sîstemeka dî we girtiye ber bo nimûne kanalên ragihandinê yan jî her rêkeka dî be? Heger dibistan venebin ew bedîlê me heta aniha ka online e. Heger dibistan venebin. Ji bilî onlineê, ji bilî onlineê yanê çunke li Herêma Kurdistanê bi taybet em behs bikîn dema derbasbûyî de taybet Sala boriya xwendinê kenalên ragihandinê jî qenatên îlamî jî hatin bikaranîn. Ev sîsteme jî li wer ber nîne bikar bînin Rojavayê Kurdistanê yanî îmkaniyet we hebin taybetî ji bo desteya perwerdeyê. Erê em dîsa me got li gor got yanî me got her haziriyê me her du aliya dihatine kirin. Em bêjin wek tedabîrê got dibistana dibin standin yan jî heger online bê di riya Înternetê de yê, di riya YouTube, di riya qenata go em em yanî em difikirin qenatek taybet hebe jî ji bo em bêjin di aliyê perwerdeyê digo tenê ji bo van waneyan bê valakirin û bê dayîn. Em behsa bijardeyên yên herî baş bikin ku ew jî xwendin bi asayî dest pê bike weke yanî salên derbasbûyî beriya koronayê. Eger hat û dest pê kirin heta eger vayrûsê koronayê jî hebû yanî dema xwendinê dê çend be pûlekê de dê çend qutabî bên kom vekirin ev tiştê he sîstemê he we hemî Enê rêkxistiya çawa dê dest pêke xwendin? Sîstema ku me danîbû ji xwe me ser esasê got em di vê mehê de yanî em dibistanê xwe ew bikin. Ji bilî em bêjin meselê paqijkirinê û dermankirinê wanan. Sîstema ku me danîbû yanî li gor hejmara dibistanê li cem me 2225 dibistan hene. Yanî ev dibistan yek bi yek me rewşa wana nîqaş kir li gorî hejmara xwendekarên tê de xwendekar hatin belavkirin. Yanî ji xwe her me got refik ne zêdî 15 xwendekaran bê, her maseyek tenê xwendekarek bê. Lê dewamê wana hin jê em bêjin bûn danê sibehê û danê êvarî. Hin dibistan jê wan man weke xwe got hejmara xwendekaran di aliyê gunda wana di kêm bûn em ew jî wek xwe bimînin. Hem jî hin jê hinik jê hejmar ew pir bûn jî yanî em bêjin bû wek em bêjin yanî îro em bêjin yek bida yanî komik ji xwendekara îro dewam bike hin ji wan sibe dewam bikin. Yanî di heftiyê de dibû sê roj. Baş e eger hosa be yanî dewam bûne sibê spêdehiya û êvariya mamosta dê dê têra hin dê bikin ku xwendin pê derbas be. Çi pirsgirêkê din hene ji bilî kêmiya mamosta eger hîn behs bikin? Heger bi heftiyê di sê roj bin ji xwe wê ti pirsgirêk tune bê ji ber ku mamoste ew in eynî wan dewam dikin ema ku danê sibê û danê êvarî bê me saet jî kêm kirine yanî hin ew em bêjin aliyê Em bêjin werzîş bê, muzîk bê, wêne bê ev me kêm kirine. Em bêhtir yanî giringiyê didin ê zanistî. Wê ji ber wilo wê hejmara wan jî kêm bê wê dikaribin mamoste dîsa li gor saetê xwe dewam bikin. Dawî pirsyar ez bikim kurtî çarî meha deh enê xwandin ji bo qutabxaneya baxçeya heta bijîn zanko û camîata jî dest pê bike yan jî cida ye ji hev? Heta niha yanî ji xwe me digot li gor bexçe û dibistan û zanîngeh wana vebin ema ev rewşa hanê anhaka derket. Dîsa yanî heger li gor rewşê got baş bibin me bi hev re vekin û heger baş nebû jî dîsa heme ev di riya me got online di ew dest pê bikin. Lê dîsa me got em nikarin texmîn bikin ka rewş çawa dibê. Xatûn Rohat Xelîl, Hevseroka Desteya Perwerdeyê li Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi wekî rasteqoş Qamişlo û Diyalme dabûn. Zor spas bû.